Doza doktorê Kurd Ekrem Nasan li dijî Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ji aliyê dozgerê giştî yê Almanya ve hate redkirin. Doktor Ekrem Nasan di dema serdana Serokkomarê Tirkiyê ji bo Almanya roja 13 meha yanzdan ji ber binpêkirinên li Efrînê li wî gilî kiribû. Dozgerê Giştî yê Almanya nameya redkirinê ji Doktor Ekrem Nasan re şand, kopiyek jê gihîşte Rûdawê, hûn li ser ekranê dibînin. Dozgerê Alman Doktor Zabek di nameya xwe de dibêje, ji ber ku li Almanya parêzbendî yanî hesana dîplomasî li ser Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan heye, ew nikarin Doza li dijî wî qebûl bikin yan jî wî bigirin. Ji ber wê yekê jî ew doz hate redkirin. Balafirên Îsraîlê li derdora Şamê navçeyên Seyde Zêneb, Balafirxaneya Şamê ya Navdewletî û Eqrebe bombebaran kirin. Di encama bombebaranê de 8 kes Di nava wan de sê sivîlên birîndar bûn. Her wiha Îsraîlê bingehek li gundewarê Quneytara jî bombebaran kir. Heta niha tu zanyarî di derbarê encamên wê êrişê de nehatine eşkerekirin. Îsraîl dibêje li navçeya Seyde Zêneb û li balafirxaneya Şamê ya navdewletî bingeh û depoyên teqemeniyan yên Hizbullaha Libnanê û milîsên nêzikî Êranê hene. Ji ber wê yekê jî bi berdewamî Îsraîl, balafirên Îsraîlê wan cihan bombebaran dikin. Ji destpêka şerê Xezayê ve yanî şerê di navbera Hemas û Îsraîlê de ku heftê meha Dehan îsal dest pê kir, Îsraîlê 30 carî êrişî nava xaka Sûriyê kiriye. 10 ji wan êrişên bejayî bûn, ew êriş bi rokêt bi topan pêk hatibûn. 19 êriş ezmanî bûn, bi balafiran Îsraîlê êriş kiribû. Êrişeke din jî heye heta niha nayê zanîn ka bejayî ye yan ezmanî bû. Di encama êrişên Îsraîlê de 32 serbaz hatine kuştin, her wiha di nava kuştiyan de du sivîl jî hene. Leşkerên ku hatine kuştin jî 14 ji wan ji hêzên hikûmeta Sûriyê ne û çekdarên girêdayî hikûmeta Sûriyê, 13 çekdarên Hizbullaha Libnanê bûn, serbazekî Sûrî bû ku di nava milîsên nêzîkî Îranê de kar dikir. Her wiha du çekdar jî ji Supa Pasdarên Îranê bû. Ji xwe carekê Îranê jî eşkere got ku du rawêjkarên wan li Sûriyê hatine kuştin. Êrişên Îsraîlê 45 navçe ji nav birine li Sûriyê ku depoyên teqemeniyan û bingehên serbazî tê de hebûne. Otomobîl hatine teqandin. Balafirxaneya Helebê çar caran hatiye bombebarankirin. Balafirxaneya Şamê jî du caran hatiye bombebarankirin. Di hemû êrişan de jî her du balafirxane ji kar ketibûn. Ji destpêka sala 2023 îsal Îsraîlê 63 caran bi balafiran êrişî Sûriyê kir, ji wan 44 êriş ezmanî bûn, 19 êriş bejayî bûn. Di encama wan êrişan de 127 kes ji 107 127 bingeh hatine bombebaran kirin, bingehên serbazî, bingehên eskerî. Di encama êrişên Îsraîlê de 110 serbazên Sûrî hatine kuştin, her wiha 130 jî birîndar bûn.